Nivîsgeha Têkiliyên Giştî ya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD komxebatek li ser têgeha nenavendîbûnê ji dema avakirina Sûriyê ve li dar xist. Komxebat li salona MSD ya li kantona Reqa hate organîzekirin û tê de partiyên siyasî, şêx û rûspiyên êlan, siyasetmedar, rewşenbîr û hevserokên Meclisa Cîbicîkar a kantona Reqa beşdar bûn. Hevserokê Yekîtiya Parêzerên Parêzeran a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Enwer El Esir komxebat bi rê ve bir û têgeha nenavendîbûnê ji beşdaran re nirxand. Di nirxandinan de hate gotin, armanca wan ew e ku Sûriyeke nenavendî tê de gel esas were girtin ava bikin. Paşê deriyê nîqaşê ji beşdaran re hate vekirin. اللامركزية الإدارية واضحة تتجسد من خلال. Nenavendbûna îdarî diyar e. Ew bi rêya meclîsên xwecihî, ofîsên rêvebirinê û bi rêya yekîneyên îdarî yên ku rola navendê di pêşkêşkirina karê îdarî de dilîzin pêk tê. Nenavendbûna siyasî jî tê wataya veguhestina hêza siyasî ji navendê bo yekîneyên îdarî. Nenavendbûn ji bo civakên me û ji bo Rêveberiya Xweseriya Demokratîk çareseriya herî guncaw e. وتتلائم معها في الإدارة الذاتية.